Radyoya denge gel, denge azadiye. Jinavendan uçayan radyoya denge gelden baş godarın heje 26 Gulane 2025 düşemli Brüksel'e saat bazda lamede şazde. Hemen uçendina var ujede peşkeş biken demdam azadiye reber apoya. Tepayın kude hemin pakete daraze ve hafte binen nicnea giştiya meclisi. Ev paket veli meclisi be teybeti jedimijara çareseriya demokratik ya perskelika kurt devre bibeste de mani karşen dijwar. Tek utun kına veroka paketa de hemin be teybet jibu seraraskirinen de kanuna infazi u berdana girtiyen nekhoş girtiyen kalu gelek kuhertinenden deheye. Parazvan mafe mürvan u hukuk naz ve paketi jenez ve dışopinonu da fazdikin kuherten legur regezen devleta hukuk ve demokratik debe. Den partiye jib da xuyanen juda gut bud ve paket netene tekniki ve deve jibu aşçı civaki hizmeti bike. Deve biryaren dememe demel desvere bi cihanin. Kanuna tek koşnaydıcı teröre vere rakerin u gaven jibu demokratik buna volayet bi paketi de cipi gere. Leguri agahiyen ji kulisen AKP armanç eveku paketa de hemin beriya cejra kurbani de becise de veremi kaşkirin. Den partişi ragan ku evedive serdemede hevditine partiyan re jibu penga ve ayşti ucuvaka demokratik jibu dominin u dağaz beken ku hemi parti tevli çareseriya pırskeka kurpebe. Hevditine siyasiyen ve hafteye vele Ankara'ya teşe bigerin xodi potansiyeleke vusane ku dikarın bandori lige şedanen dem kurt u dem direj biken. Heviya raya gişti ji pir zelale duxazın dara jibin siyaset ederke ve ayştiya cevake bicihbe u maf u azadiyen sereke ben misoger kirin. Lamede dinabera 28-29 Gulane de peşenktiya tevgerajine nazat teja konferansa parlamenterin jine kurt deli darxısın. Konferans be duruşmaya em siyasete demokratik bikin civaka demokratik ava bikin te organize kirin. Jiçar beşe Kurdistan'ın ruşlatı navin u gelek deverin Avrupa'yı ve parlamenterin jin en kurt beştar beben. De konferans ede ve azmunen tekoşina jinan u deskeftiyen kude encam ede bides xıstına ben parve kirin. Aktivista tejaya Çağlar Demirel de derbare konferans Amedekari ve de Jarjansa Mezopotamya rahibi. Çağlar Demirel ragihant ku Amedekari devam dike u hahibi. Armanca konferansı ve edici şer em behevre liser siyasete demokratik civaka demokratik avakina açtiye ure bazen ve bağıvın. Em duxazın xata tekoşina hevpar aledici ve pergale behevre diyar bikin. Em jinen kurt duxazın jin de mekanizmi em bir yardayine de cih bigirin u tekoşineke hevpar ledici zihniyete serdes ava bikin. Çağlar Demirel tekildari banga işçi ucuvaka demokratik arebera podeji ev tiştani zaman de fıkra hevpar pratika hevpar u xeta tekoşine ya hevpar jid konferans de bendiyar kirin yek ji rojeva meji eve beka de siyaseta demokratik jivir uşun de çava bikeve meriyete de tekidari şeveyin avakena civaka demokratik eme hevul bidin xeteki tekoşina hevpar ava bikin. Çağlar Demirel diyarkir ku ve konferans durujan devam bike u dibeje eme jibu jine kurt li meclise tekoşine ke hevpar bimeşinin de duruja duyemin deji atölye beni darxıstin eme beştariye hemu hevalenjin danizana xwe biraya giştiriye parve bikin. Jibo ayştiye berpirsiyari li sermileme hemu yane ji inisiyatifa jinan a hevcedariya min ba ayştiye heye berfin atlı derbare pevajuye de ji ane feraxvi gut İruji jin jibo pekarna ayşti u civaka demokratik brolek peşenk radibin. Jin her dem ligel naskirna naslamaya kur jibo ve peviya zayin deji tekoşine dike jin her dem bune peşengen açtiye em jovekiri xıstina biva ve xabaten ciddi demeşinin berfinatı diyarkir ku bar
Bardike ve sermelen herkesi u ev tişgotin ev pevaju tene kare meran nine envek jin de her alide tevri ve pevajuya biben u ısrar bin yadike ve sermele civaki ji evek u herkes pevajuya veke rızgariya jinu ve ya vekeviya civaki bibine u jibu aşçı u civaka demokratik kar bike. Parezire girtiye nexweş Tekin got em ji jiyana wî bi fikarin girtiye nexweş İbrahim Tekin 67 saliye demale Antalya'ya hate bin çavkirin bi pensiyê diranên wî kişandine testisên wî hatine teqandin hestiyên Parsuyê hatine şikandin ji ber işkenceye bin çavan şert û mercên li girtikê nexweşiyên apneya xwe astin û Guatur ketiye unaha jili girtigeye bi tüpa oksijeni jiyana xwe domine. Parezere İbrahim Tekin û hevseruke İHADE İzmir'e Özcan Sarıoğlu ani zaman ku müvekkilevi Ali Ağa tipa TT girtin û gut tahliyeye müvekkilemin yazdeh maan hatiye taluk kirin em ji jiyana müvekkilen xwe bi fikarin diviya bu müvekkilê min bi hata berdan le berdana wî hatiye taluk kirin em ji jiyana müvekkilê xwe İbrahim Tekin bi fikarin me îtiraz kir li encam dernekete tu bahane jî nîne nîşan bide taluk kirina berdana wî nayê qebûl kirin hukuk keyfiyete reddike bahaneya kabul nake. Parezer Özcan Sarıoğlu heri davi ev tişkotin. Saziya tıpa adliyateke serbuxenine u raporên wê jî valîkarî tên dayîn. Ev helbesta ateke cihê şermeye û divê xwe biguherîne û nirxandineke objektif bike. Pêwîst e mijara girtiyên nexweş nebe mijara bazara siyasî. DMM'ye ji bu hovîtiya li şerzemînên Cizrê ji Tirkiyeyê parastin xwest. Di dema qedexeya derketina kolanan ya di navbera 2015 û 2016 de li navçeya Şirnak Cizrê 307 kes hatine şehîd kirin. Piştî riyên hukukî li Tirkiye bi dawî bûn û tu encam derneket parêzerên xizmên şehîdan têkildarî komkujiya hatibû kirin serli dadgeriya mafê mirvan Avrupayê dememedan. DMM ji biryar da ku Tirkiye li pêşberî tuhmetên hatine kirin parastina xwe bike. Ji parêzerên dosyayê Ramazan Demir têkildarî mijara agahî da û got dosyayên qedexeyên derketina kolanan û şerzemînên Cizrê dîsa di rojevê DMM dene. DMM'ye biryar da ku Tirkiye parastina xwe bike. Meclisa Kurd ya İskoçya'yı kongreye rexistin buna komînan darxist kongre li navenda civaka Kurda Edinburghê bi tevlîbûna delege û Kurdistaniyan hatı darxistin. Kongre diyarî kadroyên da Misrênên MPKK Rıza Altun Ali Haydar Kaytan hatê kirin. Hevserokên Meclisê Dersim Amed û Şoreş Kurdî axivîn û bi xêr hatina dan beştaran. Hevseruka KCDK Zübeyde Zümrüt bu 10 nine beştarı kongreye bu Balkşanser Bangarê Berapoya Ayştı û civaka demokratik û gut dibe emle hundur û der ve tekoşina xwe xurt bikin bangê bi serkeftinê bi encam bikin. Li ser navê Melek KP Hüseyin Yoldaşi axivî û dest şankir ku Bangarê Berapo ji bu tekoşina azadî û vekeviya gelan girînge. Li ser navê Britanya civaka azad sê Surû jî axivî û diyarkir ku ji bu avakira civakek ahlakî û demokratik dibe her Kurdeke her ikem xwedî komîneke be. Piştî axaftinan raporên komîsyonan hate xwendin û nirxandin hate kirin. Herî dawî hilbijartin hat kirin û rêveberiya nû ya Meclisa Gelê Kurd ya İskoçyayê hate bijartin. Ji bo hevserokatiyê ji Özlem Amed û Hasan Heval hatin hilbijartin. Li Almanya bajarê Leipzigê navenda civaka demokratik a Kurd çand û huner hat vekirin. Komele bi beşdarê gel û malbatên şehîdan hat vekirin. Piştî rêzgirtina xaftin hatin kirin û basa armanca avakira navenda civakî hate kirin û gotin li Almanyayê girseyeke qalabalık ya Kurdan heye. Lehberî hûndabûna ziman çand û têkiliyên civakiya dibin zexta pergalê de pêdivî bi navendeke civakî heye. Ji bo vê jî nav Leipzigê hatiye avakirin. Nav Leipzigê jî wê ji bo zindîkirina nasname çandî ziman û rêxistiniya civakî wê kar bike.
Hata ku Kurdî rizgarine ve azadiya ramanê pêk nayê rejima Îranê endam rêveber û perwerdekarên komeleya çanda civakiya Nojin organizasyona Nojin ku kursên zimanê Kurdî li bajêr û gundên Sinê vekirine girtin û ceza kirin. Berdevke organizasyona Nojin Homer Feyizî ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî got li Îranê jî mîna li Tirkiyeyê hewl hatiye dayîn ku zimanê Kurdî bêqedexe kirin. Netewe dewletên ku em pê re rûbirûne çi qasî hewl bidin jî wê nikaribin zimanê gelê Kurd û hebûna gelê Kurd înkar bikin. Îranê jî Tirkiyeyê jî li hemberî fêrbûn û perwerdeya bi zimanê Kurdî gelek astengî danîne û ev astengî bi kanûnan jî mîsoger kirine. Homer Feyizî got ku li Îranê têkoşîna parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî li zanîngehan dest pê kir. Êdî Kurdî mîna berê li rûşlat neqedexeye li zanîngeha Kurdistan ya Sineyê navendên cuda yên perwerdehiyê hatin avekirin. Lê rejima Îranê li dijî komeleyan zextî dike. Li hemberî ku komeleya me Nojîn bi destûra fermî li gund û bajarên Sineyê navendên perwerdeyê zimanê Kurdî vekirine jî rastî êrîşan hatiye. Li piştî şoreşa Jinjiyan Azadî destûrnameya saziya me nû nekirine. Me ew helwesta desthilatdarî bi tundî rexne kir. Lê rejima dagirker êriş kir û mamosteyên me girtin bi giranî ceza kirin. Ji bo zimanê Kurdî em berxwedanê xwe didomînin. Girtin û binçavkirinin Kurdan ya ji aliyê rejima Îranê ve dewam dike. Rêxistina mafê mirovan her ranê ragihand ku duh jineke Kurd ya bi navê Befrîm Merûfî ya xelkê Bokan ya Rûşlatê Kurdistanê şandine girtîgeha Urmiyeyê. Beriya niha dadgeha Sucan ya Bokanê ji ber sedemên siyasî 4 meh û 7 roj cezayê girtîgehê li Befrîn biribû. Sihê çilê Befrîm Merûfî li Bokanê hatibû binçavkirin piştî wê di 15 Sibatê de bi kefalet bi awayekê demkî hatibû berdan. Belêgudan ji li Iraqê krîza avê giran dibe. Wezareta Çavkaniyên Avê ya Iraqê ragihand ku rezerveyên avê yên li welêt di astê herî nizm a 80 salên dawî de ye. Berdevkê Wezaretê Xalîd Şemal ji Afêpê re axivî wanî ziman ku sedema kêmbûna avê demsala nebaş a baranê kêmbûna herîkîna avê ji çemên Dîcle û Firatê û guhertina avhewayê ye. Lêgurî Şemal li Iraqê niha tenê ji sedî çil ava ku normal bi dest xistin werdigire. Berdevkê got par rezervên me yên avê yên stratejîk bi du qetî ji yên niha bêhtir bûne. Em niha xwedî 10 milyar metrekûb a avê ye, halbûkî di destpêka demsala havînê de diviya bû ev hejmar 18 milyar metrekûb bûya. Rayedaran diyar kir ku ev rewş dibe ku bibe sedem ku av ji bo çandiniyê tê bi karanîn bêkêm kirin. Iraq ji ber Zûwatiya li peyhev, germa zêde û bandora bendavên li Tirkiye û Îranê hîn bêhtir dikeve nava krîza avê de. Rêveberiya Baxdayê demeke dirêje van projeyên li ser têşaneya jorîn a çeman rexne dike. Belêgudan ji îro ji em hatin dawiyan û çên xwe heta sibeb menên xweşiyê de dem baş azad bişin.